Navenda Şehîd Beşîr Feysel Lehweydî ya girêdayî Desteya Karûbarên Civakî û Kedkaran li Reqayê kampanya belavkirina berguhkên zarokên xwedî pêdiviyên taybet da destpêkirin. Navend dê 60 berguhkan li zarokên bajêr û piştre li gundewaran belav bike. Tomarkirin li navendê ji roja destpêkirina kampanyê di nîvê Tîrmehê de ji bo zarokên xwedî pêdiviyên taybet berdewam dike. انت جيتينا البارحه صح؟ انت ابوه؟ السيد بشير فيصل الهويدي خلال هذه الفترة على اطلاق مبادرات. Navenda Şehîd Beşîr Feysel El Huweydî kampanya belavkirina berguhkên zarokên xwedî pêdiviyên taybet da destpêkirin. Armanc ji vê kampanyayê ew e ku destekê bidin zarokên xwedî pêdiviyên taybet. Ev kampanya di nîvê meha Tîrmehê de hate destpêkirin û dê 60 berguhk li zarokan werin belavkirin. 60 طفل من اعمار 5 سنوات حتى.